Careke dê dem baş temaşevan nêja em bernameyekî nû li pêşberî we ne. Temaşevan nêja hewa gelekî sar e. Em li gundê Kerkeze ya girêdayê Qelqeliya Wanê ne. Bê temaşevan nêja li van deveran karê sewalkariyê tê kirin, pez tê xwedîkirin. Îro jî em bikevin nav vî karê pez çawa tê xwedîkirin, karekî çawa em bibînin lê gelekî sar e em dest pê bikin. Belê na em êdî diketin nav gund li cem me kekê Eliyê ye. Kekê Elî merheba ji te re çawa yî basî? Merheba merheba gelek sağ ol spas. Spas niha gundê we gelekî sar e. Gundê me gelek sar e. Wala ez qefilîm niha. Wala gelek sar e gundê me. Rewşa we çawa ye? Rewşa me baş e gelek sağ bin hûn gelek xêr hatine. Sağ bin spas bin. Îsal sar e an jî her sal wisa ye vî şeklê ye? Heme heme her sal wisa ye sar e yani. Îsal piçekî daha sar e yani. Belê. Na hûn pez xwedê dikin ne wisa? Belê em pez xwedê dikin. Îro em ê çawa bikin hûn çawa xwedê dikin em ê em ê bi hev re çi bikin? Îro ez alîkariya we bikim. Rojekî hemî. Ser çawa hatî. Ser çav nêşî sax bî. Em ê çi bikin destpêkê de? Em ê destpêkê de hernik kadînî debara pez hazir kin. Belê. Debara me kaye em tirkî dibêjin saman. Erê. Debara dinê ya giha heye em dijinê werek. Wêna re Tirkî dibêjin kes. Em tel hev dikin. Cehê wê heye. Em dibin pez derdixine dewre. Piştre debara wêna dixine aferê wêna de hazir dikin. Paşê pez berdine ser nav de diserkinin. Debara wêna hazir dikin. Serî de yani destpêkê de em herin debar debar em debarê hazir. Tamam Musa Tu hazir î? Belê hazir im. Keke Elî niha em hatin nav kadînê ne wisa? Belê em hatin kadînê niha. Em ê niha li vir çi bikin em ê torba. Ka xwe ka giha em bibînin tel hev kin. Erê. Ez ê çi bikim? Tu ji min re bêje. Ez na. Tenê derê torbe wey ke ez ê. Ez viya çê nekim. Ez hinkî ka derhanê bînin werin tev kin. O zaman em beriya vî û viya çê kin hêja ka bînin wisa be. Vîna daxe erdê vîna waleke erdê. Vê şeklê. Pir toza wê heye temaşevan meja. Em jiyana xwe kergezê de bi heywancitî heywancilixê dikin. Em karê me heywancilix e. Zistanê heywanê xwe mal de xweyî dikin. Bes ew ya. Keke Elî na. Ewna bere deyanê bi tev kesekî. Bere. Deynin vî Eliyê. Ez Avê derê. E dana wê derê ha. Hema. Keke Elî ew ya niha çi bû? Ew ka ye ka. Ka bû. Ka em ê bi hem tev kesekî. Tamam. Em ê van kaya nav hevdu bixin. Ev hinek giran e. Ew giran e. Tamam. Û em vîna tev kin. Em ê tev hevdu bikin. Tev kesekî tev Tev kesê bikin, tev hevdu bin, car din dixin torbê. Car din têne torbe bi her min feza. Çawa li hevdin kî bêrê? Pêşenî. Temaşevan nice wala di vir de karekî gelekî zehmet e û girîng e jî. Gelek xweş li hev bikeve. Bila xweş hev keve bila em bêjin. Ji bo heywanê me. Bila heywan xweş bixwe. Erê. Ka cuda Kes cuda nebe bila em. Wisa. Heywana ji me re sîkortek ye, me re bi karê me em bijin jiyana me bi wî heywanî berdewam dike. Ew heywana me re sîgorte ye. Em bijin tu gelirkî me ayîtî dewletê wekî dewletê de were tune ye. Em Karê me wisa em wisa berdewam dikin. Bes e, bes e. Bes e. Bes e. Keke Elî, me tevî ev kir. Belê. Li hev jî da xweşikî. Em îcar niha torba tijî Niha çêbû ji bo heywana. Pir xweş çêbûye. Xweş e ne? Xweş e, e. Em ê torbe tijî kin. Em ê tijî kin ji bi her bine heywana. Xwe dibê na min çikî ya ser û çavê te hemû bûye toz. Têne afira toz e normal e em ê em karê me ew e. Ev jî keda we ye. Karê me ew e, keda me ew e. Em çav dikin em heywan xwedan dikin, em heywan xwedan nekin jî geçima me pir zor e, zehmetî ye. Ew heywanê em xwedan dikin jî niha em mehekî dişûnda berxê wê çêdibe. Ji em ê berxê wê na xwedan kin em pê geçima xwe pê xwerzaya xwe derbazî bikin. Kek Elî havînî zehmet e an jî zivistanê xwedî kirin heywan? Zivistanê zivistanê pir zehmet e. Havînî zaten heywan xwe Em alîkî tijî kin jî. Derdikeve çolê derdikeve xwe xwe diçe çêrê em bêjin şivan heye. Erê şivan berwan e. Şivan heywan dibe çolê ji pir pişt re tê car din tê malê em bêjin hewşî çêdibe dikeve hewşî de êdî debara hanîke tune toz tune ye yanî vî şeklî toz tune ye xwedana xwedankirina heywan vî şeklî ye. Hûn çar meh vî şeklî heywan xwedî dikin. Çar meh pênc meh em vî şeklî heywan xwedan dikin. Heta kî serê gulanê serê meha gulanê Pişt re heyon paşê derdikeve çolê. Gulanê jiyan rehet jî dibe ne wisa niha berfe ye zehmet e. Niha zehmetiya wê zehmetiya wê niha pir e. Ne wisa. Sar e, toz e, em bêjin. Wala ji bo min na ji bo min gelekî zehmet. Zehmetiya wê ne çêdibe. Wala çêdibe. Kede kedekî. Yani derve derve pir xweş xweya dike heywan cilî hanke xwe dike heke feqet Di wextê bikevî nav karê heywan de zehmetiya wê pir e. Xwedê rast e. Heya mirov nekeve nav mirov nizane. Meriv nizane na. Erê. Meriv nizane. Rast e. Kedekî pîroz e. Bes e. Bes e. Tamam em ê viya niha bar kin bin cî heywana ne wisa? Me na ket nav pez, me çû debara wî anî. Hinekî debar û pez ji hevdu dûr bûn, ji ber wê jî hinekî em meşiyan. Me çû debara xwe hinekî li nav hev xist, xiste torbê bar kir ser pişta xwe û anî cihê ku pezê me lê ne. Na em çûn kadînê me kaya xwe anî keke Elî em gelekî westiyan wisa. Em westiyan belê em westiyan toz e sar e. Hewa gelekî sar e tiliyên gelekî dêşe. Na yê min lepkî me hebûn zêde. Wala lepik hebû jî dîsa jî sar bû. Tu hinekî hîn bûyî tu elimî. Em hîn bûne de karê me ew e. Karê me ne îro e karê me çar meha pênc meha em ê ha berdewam bikin heta kî pez denekeve çolî em ê ha wî şeklî dewam bikin em. Piştî me ka anî vê carê em ê çi bikin? Em ê ka em ê afira temîz kin ew afir hene em ê temîz kin. Em ê pez debara pez têne afir de ji car din pez berdin bila were debara xwe ser debarê. Em ê pêşî pez berdin. Pêşî pez dexin devre dexin devre. Piştre em piştre afir temîz kin. Em dibêjin afir teknare em dibêjin debara xwe. Debara temîz bila bixwe debara pez de debara kem tê de maye bila ew deke temîz be em car din debara nû têne tê de bila debara xwe temîz bixwe. Wisa bi berdin pezê xwe hêdî hêdî. Em ê Em ê derê vekin ew ji xwe diçin an? Em ê niha pez derê vekin pez xwe hîn biye pez diçe. Newsa bi xwe bi xwe diçe. Hîn biye belê tu karê pez rojik nine du du nine. Ew jî elmî ne. Çar meha diçe tê û diçe û tê karê pez ew yanî. Wisa bi em dest pê bikin. De em dest pê bikin belê. Tamam em dest pê bikin temaşevan neja. Deriyê xwe ez derî vekim. Derî veke e derî veke. Debara wî heywanî bana hawînê berav dikin, genim heye, kawîna berav dikin, cehê wî ye, em bêjin gihayê wî ye. Em bo wî heywanî heta kî sal dizivire ser salê dibe zistan disa em mal de xwe ya xwe dan dikin vî heywanî. Debara wê karê me jiyana me işte serî Nekevin heyecanê, nekevin. Kekê Elî pezê te ketin heyecanê. Denga wan goriye, denga wan. Em malbat tewayî heşt kes in. Em bi heşt kesa bi wî heywanê me not heywan heye, nehwêt heywan e. Em pê debara xwe jî malê jî em pê geçima xwe jî dikin. Em pê mesela pê geçima wî heywanî jî em pê bexa wî be, penîrî wî be em pê geçima xwe dikin yani em pê karê xwe dikin işte em diçin tên heywanê me pê karê xwe dikin pê jiyana xwe berdewam dikin işte pê wî heywanî. Gelê. Em deriyê xwe jî bigirin bileze ba ew kê me nin. Heywanê me nin. Kekê Elî niha me kayê xwe anî, debara xwe anî. Hêja ji qirkam de toze ye. Me cihê xwe paqiş kir, cihê heywana, cihê debarê. Me xweşikî paqiş kir. Tu her ro paqiş dikî ne wisa? Her ro, her ro, her ro. Rojê du dana em paqiş dikin. Belê. Piştre em debara wêne temîz çê dikin. Erê niha debara me ji xwe me çê kiribû. Belê em debara wêne dixine afir de. Erê. Piştre pez berdine ser heywan tê debara xwe. Erê. Te got em rojê du cara dikin. Rojê du cara dikin belê. Şeveqê saet hefta heşt nîva falan dikin. Hefta heşta îşê me karê me red dibe. Belê. Piştre saet çarê êwarê dest pê dike heta kî pêncê Êwarê karê me disa ret dibe, heywan debara xwe dixwe rojê didane. Em ê debar berdine lê em ava wî jî heye, cî avê jî heye. Av jî ew jî cî avê ye, cihek vira ye, cihekî ji derê hanê ye, di ulixê avê hene. Em piştre avê jî berdine tê de, ava wana jî amade dikin. Her ro rojane hûn vî karê Her ro rojane karê me ew e. Rojê du dana em vî karê xwe vî şeklî dikin. Rojê du dana. Debara heywanê xwe em şeklî didinê. Heta kî 4 meh, 5 mehê me temam dibe. Heta kî piştre derdikevne biharê. Erê. Wisa be em ew kin, em dest pê bikin. Em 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 debara xwe na ber navê cîwan çi ye? Afir em dibêjin afir. Piştî ku me heywan derxist vê derê her rû binê van heywana pezab tê paxişkirin. Heya nê paxişkirin debara wan nayê danîn. Me jî binê wî paxiş kir cê ku ji re dibên mîna tekneyê bi rastî cêkî kûr e. Me li wê derê delal bi sivnika xwe paxiş kir piştî wî jî me debara xwe berda navê û me bi derbasî beşa din bû. Temaşevan neja me serî de got em li gundê Gerkezê ne. Nava me têr nekir ji bo pezî. Em ê hinekî av bidin bin cihê ku heywan lê ne. Me êmê xwe debara wan danî, paxiciya wan kir, êmê wan bar kir û em ê niha av jî bibin. Bi rastî gund gund gelekî xweş e lê zêde sar e ji ber ku zêde sar e ev bername ez bawer im li gor hemû bernameyan wê gelekî zehmet be. Sermayekî zêde heye û ber ji li erdê hûn dibînin. Lê xweza vê derê gelekî zêde ye. Bi rastî xwezaya Serhedê ji xwe bi xwe bi serê xwe xweş e. Di nav xwezaya xweş di bin sermaya zêde ye de em ê ava pezê xwe bibin. Teliyê min qefilin wala. Wala ez nexweş kevim. Ay ez qefilîm. Ez qefilîm. Belê ji ber ku em li Serhedê ne hewakî gelekî sar heye ez bi xwe dikarim bêjim em şevekê heya niha li vê derê ne tiliyê xwe dikarim bêjim nîvê wî hîs nakim ji ber ku gelekî sar e. Ji bo min zorbûna wî sarbûna wî ye û Ku debara ku em bar dikin, tiliyê mirov, destê mirov û pişta mirov gelekî dê ji ber ku serpiya jî ev kar tê kirin. Me jî heya ji destê me hat, me karê debara pez kir. Karê me îro em hev re rojane karê me çi be, me îro hev re ew kara kir. Em bêjin jiyana me ça berdewam dike, ça pêş de diçe. Em şeveqê re dibin mesela debara heywanê xwe rojê di dana debara wî didinê de, nav de disekinin, awa wî be. Em me îro ev kara te hev kir. Belê em mêdê dî me cardin me heywanê xwe xiste hundir, pezê xwe xiste hundir keke elê îro îro em gelekî westiye ne wisa. Me diweste karê me ye em her tim karê me ev şekle em dikin her roj jî didana em pezê xwe berdidin. Ewî pezê em xwedan dikin bo jiyana xwe. Ey û penîrê jî heye, şîrê wî jî heye, mas jî heye. Şîrê wî ne dînin dikine penîr dikine em bêjin qatix be em mast dibêjin. Piştre ya ewî penîrê em wedişêrin dixine axê de bo binê axê de belê vîdona de wedişêrin 10 kîlo 5 kîlo bana xira nebe dixine axê de. Em bi rastî jiyana we pez e. Jiyana me bi ser pez e. Em Hûn bi pez e ne pez jî bi te xwedîkirina we heye. Xwedîkirina me heye rast e. Belê. Keke Elî bi rastî em bi hev re westiyan îro. Em spas dikin malê heva be. Spas xweş ser çavan. Îro me bi hev re kedekî da. Bi rastî keda we gelekî pîroz e jî. Belê. Temaşevan nija em li gundê Kerkeze girêdayê Qelxeliya Wanê bûn. Hewa gelekî sar e. Serhed şo hûn hemû zanin gelekî zêde sar e lê em daf nîvê sermayê de hatin vê derê me fevdûra pes çawa tê xwedê kirin debara wî çawa tê kirin me wî kir. Heya bernameyek din heya karek din dimînin kêf û xweşiyê de.